Ez bi xêr hatina we dikim û li vê îdê li Êzidiya hemûka pîrozî dikim. Îda Xatûna Ferxana li çend Êzidiya hemûka Şerqê Şamê ez pîroz dikim. Xwedê bike ev îde xêr û xweşiyê bê. Heçî însanê misaeda Êzidiya kiribê, pişta Êzidiya girtibê ez vê îdê li wan pîrozî dikim û Xwedê bike serkeftin bê. Ê Xwedê îro min gelekê di kêf xweşên bûye Îda Xatûna Ferxan, Xatûna Ferxan pîroz e li ba me. Xatûna Ferxan dikarî bi xêr bê. Jineke bi keramet û jineke hêjayî bû. Em çi qasê medhê Xatûna Ferxan bikin yanî kêm e û ne gelek e. Me fera jinê Êzidî ye. Wextê jina Êzidî kete tengê de banî Xatûna Ferxan dike, Xatûna Ferxan pîve tê. Hecê ke bê zarok bên, bên xwe bavî jinê tê. Ji dilekî safî tên xwe tavî jina Xatûna Ferxan Xwedê zaroka de tê. Em Xatûna Ferxan dikarî bi xêr bê. Xezalek û li dîwana a Siltan Çîxadî û dikarî bi xêr bê. Wisa a pîroz a, jineka a keramet a. Serê me jî kî pî bilind e, îro ser xatira wê me cemayî li vê dirê çêkir. Ev heft sal e, ev ji fermanê û heta nuha de cemaya wê nehatiye çêkirin. Elhemdullah ji Xwedê îro cemaya wê ye, îro milet hemû lê kom bûne. Em ji Xwedê dixwazin miletê me yê Êzidî ji kampa, ji derûbera ew jî kom bibên û bêne cîwarê xwe û ser axa xwe û van derê pîroz. Evê helîqe çi mirîd bin çi şêx bin, evê ehlê Xanesorê hemûa çadirê xwe anîne bar û hemûa xêr û xilmet digiya û ew Xwedê û Xatûna Ferxan ji wî ra dibê xêr û xilmeta a ber Xatûna Ferxan kir û ev rê jî çêkir bî. Em gelekên mirtah in vê riya ke çêkirî rehet em hatîne bar û Xwedê xilmeta wan qebûl bike û Xatûna Ferxan. Ê çêkirî hevalê jin Xwedê ji wî ra dibê riya Xatûna Ferxan ser navê jinê hatiye çêkirin û elhemdullah ji Xwedê min serbilind in. Gelek kêfxweş in me dibî dîma xweşî lê me ez dî eda hevane. Ji werdiyê hatîne. Ji gundê a Şingalê. Xwedê ev cejn bi rastî hîç kem ravîne ev cara berî em hatîne. Gelekê weka kêfxweşiyeke mezin ji ba me. Êzidiyeka eka xwe cejna çêkin ji me re. Periya siwarê dikin, xwarinê çê dikin. Rastî gelekê xweş e li ba me êzidiyeka tiştê xwe li nê me de hebe. Ez bi aîletê xwe re hatîme û me xwanê xwe anî bi xêra xwedanê xwe û me xwanê xwe anî û me got Me got me çine ber xwedanê xwe. Ez û aîletê xwe hatin û siba heval xwe bû. Ew xweş e. Em me ji xwe re me ji xwe re dîlan kir bag. Me xwarina xwe xweş xwar û îro ez gelekê ya bi kêf im. Ez hatîme ber xwedanê xwe û me xwanê xwe çêkir. Ez bi hevalê xwe re gelekê ya kêfxweş im. Bawer bike em maçê dikin û em Tu berka xwe datî nû em em çine ber xwedanê xwe gelek xweş e li ba me. Îdeke xweş e, îda Xatûna Ferxana ser serê me û ser çavê me û Xwedê we hemû we bisitirînê. Deriyekî xêrê li me û xêrxwaza wê zîdiya vekanê dikin, xwana çê dikin û xweş. Tûna Ferxan a Zeyndîn e. Xwedanê zeyndîne helîqiya ye. Gelek e mesel ji qîraniya jî. Xwan û ev û sibe ji dîlan e û xweşiya û xwan û. Ya tên ji xwe re dadiliqînên dua dikin. Xwedê me bistrînê û êzîdiya û xêrxwaza û me li ber kesî de neyêxê û dijmin li ber me de bêxê û heçê ne bi qencî li pî me bê Xwedê belaka wî û koka wî bînê. Me ji cihê warê xwe vegeriyane û em mit radîne. Weke meseleyeke erebaya dibêje şê fat mat tiştê çûm nikarim binepî. Elhemdulillah ji Xwedê û em sax in û weke berê çêtir in û û înşaellah wê ji berê çêtir wê û em êzidî ne û weke berê em hatine ber şexsê xwe adat û teqalîdê xwe em ê meşînin misilmakan. Ev ê pêşema îro pêşema sibe berû swarkirina eyd û swar ew ê beriya swarkirin pêşema û înî. Yanî cemayê me pêşema û înî. Welhemdulillah me radîne û înşaellah em ê bi ser kevin û me bi ser ketîne û me bi ser kevin. Lê û bi xatir. Xwedê wî bikujî.